Di serî de spasiya we dikim ji bo we vê derfetê da me û silav dikim mîvanên te jî îro. Berî ez bersiva te bidim ez ê hinekî wek biaxivim li ser tiştên hatî gotin. Pirsgirêka me wek cîvaka kurdî wek ku em beşekî ji civakên Rojhilata Navîn ku em bi awayekî wijdanî atîfî nêzî siyasetê dibin. Rêxistinên me yên di aliyê fedekariya xwe karîbûn xwînê birjînin, hestan tevrakin, moralan bilind bikin. Lê li ser maseyê hemî destkeftî jî di roj û şevekê winda bikin. Sedemê ziyanê ku em îro didin ji dervayê ku em Kurd bê dewlet in, hêzên me tune ye yan ku heye jî jî bi awayekî birêk û pêk, bi awayekî bi pîlan tê lawazkirin û parçekirin. Îro tiştê ku li Rojava diqewime ji yek jê jî helbet hêza dijminê me ye yê û ji lawaziya me sûdê werdigire û li gor lawaziyê me û li gor xwendina wî ji dîroka me yê Kurda ku em ji ne demeke nêzik va em parçe ne, ji demeke dûr va dîroka me baş têgihîştiye û xwendiye. Lê divê em îro wek nivîskar an ronakbîr û wek ku qata xwe dibîne berpirs, qata siyasî, em hewl bidin gotarekê ava bikin ji dervayê propaganda, ji dervayê gotinên wijdanî, ji dervayê dirûşm û sloganan. Ji ber wê pêdivîya hişê kurdî ji nûbûnekê heye. Pêdivîya we ji gotarekî netewî nûjen heye. Vê qonaxê bi awayekî hişmendî bixwîne, ne bi awayekî wijdanî hestiyarî. Ji ber wê jî wek ji me tê xwestin wek nivîskar, wek ronakbîr em karibin wê valahiyê ku qata siyasî rêxistinî vala hiştiye em wê valahiyê dagirin û em ji sûdê ji rêyên peywendiya cîvakî dibînin û em sûdê ji devera ku em lê nîştecî bûne em sûdê ji wê digirin ji bostê demokrasiyê tê de, ji bostê azadiyê û mafê derbirînê tê de yên ku di welatê me de nîne. Ne li ser asta dewlet, ne li ser asta partiyan, ne ser asta saziyan heta. Ji ber wê jî pirsa te ez bawer im min hinekî bersivê da, ez karim lê zêde bikim, ez bêjim îro li gor derfetê me em rewşê dibînin, rewşê dixwînin kêm zêde heta kîjan radeyê em rast in yan şaş in lê dilê me wek kurdekî li ser tiştê ku li welatê me diqewimê helbet rast em wek gewde wek laş li dervayê welêt in lê hest û bîraweriya me û hemû tiştê me bi welêt va girêdaye û em hîro gelek diêşin dema em dibînin rewşa me gihaye qonaxekê ku em îro wek milet, wek gel bedelê nehlihevkirina mala kurdî didin, bedelê gotara siyasî yê kurdî yê kevinşopî bedelê wê em didin. Em bedelê windabûnê nifşekî didin. Ji dervayê ku rast şer e, şerê navxweyî yê li Sûrî ji 2011 an gelek guhertin li civakê de çêkir. Civakekî tarûmar, civakekî nezan, nexwende afirand û ev nifşê nû yê yê tê ji 2011 an Tu rê nedîtiyê ji dervayî ku yan wê çekdar be yan wê berî xwe bide sînoran û hewl bide baz de. Ji ber wê divê em hin pirs yan siyasetmedarên me yan berpirsên me vê pirsê van tiştana bibersivînin û ji bo wê kar bikin. Gelo me çi amade kirî hember şerê derûnî yê ku dewletin dagirker çi Tirkiyê li Bakur, Başûr û Rojava û çi Îran li Rojhilatê Kurdistanê me çi ji bo vê şerê derûnî û şerê leşkerî me çi amade kiriye? Divê em çi bikin ku em miletê me yî mayî li ser erdê xwe nehêlin bazdê? Em çi derfetê bidine vî miletî? Çi divê em bikin ji yekbûna mala kurdî, ji rûnişkandina hemû aliyên siyasî yê kurdî, hevhatinekê ji bo vê derfeta yê di destê rojavayan winda nebe, ji bo wê derfetê çi pêdivî ye em kar bikin. Helbet yên wek me jî li dervayê welêt dimînin, ew jî dikarin di warê xwe de, di warê çêkirinê komelgehan, çêkirinê saziyan karibin gavekê erînî bavêjin ji bo vê yekê ji bo bar sivik bibe li xelkê me yê li welêt dimîne. Baş e hûn niha li ku derê dijî ji bo bînerê me ez dipirsim. Li wê derê hûn çawa dibînin reaksiyonê reaksiyonê li gel we, bertekên li gel we? Bi rastî em li vir li vir gor ez dişopînim bi xwe ti karekî wisa berçav bi rêk û pêk naye kirin. Ji dervayî ku wextî dema hinek meş çêdibin ew meş çend heb pê radibin. Lê ji dervayî wê gelek Kurd li malê xwe rûniştîne, pace tişekî tune ne, tenê li ber nûçeyan in. Dema em dibînin ev sarbûna di nav civakê de, em dibînin ku ew kar û û kefteleftê partiyan wisa tenê ji bo berîkê ye, ji bo desthilatdariyê, ji bo bêje va em hene lê li erdê ewqas civak haje. Ne meşê hê ne haca liv û xebatê hê. Ji bilî kesên hanî yên bi awayekî zindî girêdayî ne rêxistinin xwe. Ew tenê kar dikin derdikevin kolanan û hijmara wan jî jî yanî hemî zik hev 100 heb dernakevin. Lê dema em bêjin kêr dige hestî û êrîşeke wisa zindî wek êrîşa ku li ser Efrînê yan li ser Girê Spî serê Serê Kanê qewimî Em dibînin wê çavê ku hemî xwe didine hev hijmara wan baştir dibe. Lê di rewşên ku berî şer yanî amadebûna xwe bikin ku derkevin meşê, berî ku şer rû bidê tedbîrê xwe bistînin di wan kêliyan hijmarê yên derdikevin yên xwepêşandanan dike gelek kêm e bi hijmarê tiliyan e. Ev jî jî ev ji bara li ser çi dikeve? Ev sûca partiyên me yên siyasî vê rexne li ser wan tê kirin bi vî awayî ji ber ku ew berpirs in ser qelsiya liv û tevgerê. Yani kir bibûre şê fam Gel, weke rexneyekî gel hûn dibînin bi vî şeklî. Belê, yanî ku em ez niha xwe dibînim wek nivîskar, ez xwe nabînim berpirs yan xwedî rêxistinekê. Yanî ez ji vî gelî me. Ez vê pirsê ji rêxistinên siyasî dikim. Ka roja îro we heta roja îro we tu karî karekî berçav nekirî. Karên we ji dervayî slogan û propaganda tiştekî berçav û xuyanî nîne. Wa qatin ronakbîr, wa qatin afrêner we dûrî xwe xist. We tenê yên li ser dahûlê we dixe we wan nêzik kir. We çi sûdê ji vê yekê girt, we çi encam jî danî. Divê em îro bi rengekî bi rengekî rexnegirî dûrî pesindayînê an dev avêtinê em karibin li ser birînên xwe rawestin wê wan birînana derman bikin. Hewl bidin derman bikin. Ev têkilî yan ev pir di navbera kesên ronakbîr yan kesên nivîskar û ev kesên hanî li qadan siyasî kar dikin divê ew pira bê binyatkirin, bê xurtkirin. Ew diyalogeke wisa zindî, diyalogeke wisa ji dil bê kirin navbera her du qatan. Ji ber ji hevdu dûr in. Mixabin. Û dema kar dikin cuda kar dikin û karê wan bê bandor dibe. Mixabin. Bandorê karî ser civakê naye kirin eger nivîskarên me yan ronakbîrên me li alîkî bin û siyasetmedarên me li alîkî din bin. Belê. Ji xwe ew meseleyê rexna, rexnegiriyê û ew bernameyê dî pêwîst in. Ha wek we gotî, wek xwe jî behs kir, birîn hene niha li vir. Şoreşa ku li Rojhilatê Kurdistanê diqewimê, ez wê şoreşê pîroz dibînim. Pêdivî ye her kurdekî li hemî de li çi derî bê, li çi ke li çi cîgehî bê, li çi warî bê piştgiriyê wê şoreşê bike. Şoreşa Rojhilatê Kurdistanê ne ji bo jinê ye eger ku em bi awayekî em lê meyzin bi awayekî çepgir lê tevî wê jî baweriya min e ku jinê Kurd azad e di cîvakê xwe de, malbatê xwe de tevî ku zordarî li hemû deran heye hember jinê. Jin hember jinê zordarî dike, mêr hember mêr zordarî dike. Ema zordarî li hemû dera tê meşandin lê divê em bi çavekî netewî li tevgera ku li Rojhilatê Kurdistanê çêdibe em bi çavekî Kurdistanî lê binerin ne bi çavekî îdeolojîk, partîtî an çepgir. Ji ber wê jî em ê bêtir ez dixwazim vê rehnî bidim vê şoreşê û çi li ser milê me jî were divê em ji bo wê bikin eger daxuyanî bin, eger nivîs be, eger bibû lebat be û ji bo Rojava jî em hêvî ne ku malê kurdî bi yek be û ev tişta pêk naye eger ku her rêxistinekî me yê siyasî bi awayekî ez ez xwe tenê dît di meydanê de dixwast xelata netewîbûnê ew wergirê û yên yê beramberê xwe tuhmetbar bike, em dixwazin ji vê çanda qirêj, çanda tuhmetbariyê, reşkirinê em dixwazin vê aşkere bikin û vala derxînin wek nivîskar, wek ronakbîr, wek rewşenbîr em li ser vê yekê baş di nivîsê xwe de, di liv û tevgerê xwe de, di helwestê xwe de xuyanîkirin bidin ku gotara partîtî ti carê nakevê nakevê di berjewendiyê Kurda bi giştî lê belê dikeve xizmeta dijmin bi rengekî zindî û çi kesên hanî ku bi awayekî partîtî teng bixwazin ked û xebata rêxistinê beramber vala derxînin yan tuhmetbariyê li ser bikin, divê bêne aşkerekirin û divê bi çavekî yanî em li wana meyzînin ku ew li dijî xwe, dijî zarokên xwe, dijî pêşerojê xwe bi vî rengî bi vê kiryarê çewt derdikevin. Û bi dawî jî ez spasiyek germ ji bo mamosta Awat ku îro derfet da me biriye karê xwe yê takekesî. Em bi hêvî ne ev kar berdewam be û bikeve di xizmeta rastiyê û bibe ew kar bingeha diyalogeke baş di navbera gel û berpirs, di navbera rûnakbîran berpirsan û bibe pirekê ji bo danasîna çanda diyalogê, çanda danûstandinê ji bo rehetbûna cîvakê, ji bo yekgirtina cîvaka kurdî. Ez jî gelekî spasiya we dikim ji bo ku wext veqetand û.